Ew çend sal e çavê min li rêya te ye. Tu zalimî tu bêbextî yara min. Êdî bes e were çima nehatî tu ji dilê min dernakevî yara min. Ez hunermend Bextiyar Fetah ji malbateka hunerî û hunerdost im. Xêzana me bara bi tirê yanî hezê hunerî hene, dengê xweş nav malbata me de hene. Bavê min wekû pêşmergeyekî dêrîn û hunermendekî milî yê deverê navdar e. Li devera Şêladizê û qezaya Amêdiyê. Zeriyê dînê min got ez ê naçime geliyê qoçan nisê lê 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 hê lê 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 gundê Falayê oy oy. Min viya bi rêkeka dî ez fêrî hunerî bim, biçime hunerê ciwan û bi şêweyekî zanistî fêr bibim. Sala 2003 ez hatime hunerê ciwan li pişka muzîkê. Wekû yekem kes hatime wergirtin ser astê Duhokê. Sala 2008ê ez derçûm ji Peymangeha Hunerên Ciwan. Heta nûke jî ez ê berdewam im karê hunerî wekû aheng û şehiyan û ahengên taybet. Malım de ne genci dünya ey havarnamam Balaytom de betaqi tenya ey havarnamam Namam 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 zor cvana Kîjî Kurdana ey ey hawar namam Boçî xomana boy dîn boy namam. Dîtina min yanî pîtedan bi hunermenda bi şêwekî giştî bi hunerî ne di astê pêdivî de ye. Çunkî rastî jî eger bo nimûne ew ew stranbêjê di evê em çî ne ahenga yan şehyana yan rojbûna an ev ahengên taybet belkî em şên jiyana xwe debarê jiyana xwe bikeyin me bîte serçeweyekî jiyanê bo me lê bi şêweyekî giştî mûçeyên hunermenda cihên cihên peywendîdar an cihên şolejê pîteka ya ya taybet nadene hunermendan. Vê payîzê ay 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 Bîte sare jiyana min hemî derde jîna min Çend nexweş e dûriya te pîr bûm bû dîtina te Çend nexweş e dûriya te dîn bûm bû dîtina te. Tama hunerî rastî nûke ek em şên bêjîn yê hatiye ji dest dan wekû folklor. Yanî kêm gencê hekî xwe pa bide wî biwarî de. Lê bi dîtina min yanî eger em va dengê dixweş, van îmkaniyatê nûke, van van amîrên pêşkeftî em hunerê xwe yê resen careka dî nû keyneve, nûjen keyneve dê tiştekî gelekî ciwan û cewherî jê derkevî. Ez ê herim nav baxçê gula da bibînim delala dila tev da ronîn wekî sorgula hevra bêjîn derdan û kulan tev da ronîn wekî sorgula hevra bêjîn qehran û kulan.